Mêvanê me îşev dê ji Duhokê be twêjerekê komelatî ye yê civakî ye mamosta Ebdulcebar Ebdurehman Seydê Ebdulcebar em gelek gelek memnûnê te ne ev şeveyên gel me dane. We gulê bî mamostayê ayînî polîsa çi got girêdayî vê mijarê bes boçî hinde zêde bîye di nava komelgeha me de hema tu bêjî êdî bîye diyarde mirov ji xwe tirsit û dewr û berê xwe. Belê. Spas bo vê derfetê. Rastî babetekê giring e û em li ser vî babetî ji birawestin geleka giringtir e. Bi taybet di nava civakê me de dema ev diyardê tenê peyda dibin metirsiya xwe ya hey li ser xêzanê û li ser peywendiyên navbera jin û mêra de. Her wisa nav ev peywendiyê çê dibin navbera ew kesê ku dibite sebeb elaqeta jin û mêra jêk jêk vediketin yan ji elaqetekê digel kiçekê çêkitin ser esasê sihrê. Li vêrê min diviya ez çend misteleheka jêk cuda bikim. Yek ji wana ku sihr e. Sihr wekî te kerem kirî Quranê ji de diyar kiriye ku sihr tiştek e û heqîqeta wî ya hey ew e hindek kar têne kirinê yanî bi dijî qewanînê fîzyayî an qewanînê yê tebîetê yê mewcûd yani hindek tiştê têne kirinê ne ber aqil in. Me hey şeweze ew e ku wextê kesek eqlê xelkekî bi ser de bitin yanî bi şêt hindek hîla û fêlbaziya bikitin Heye wisa mirovê heyî dibêjin evê dest sivik. Dê hinde hereka bi destî kitin tu nabînî ka meten ew tape çilê kir an ew tişte çilê kir. Her wisa ji nahiya ilmi nefsê jî babetekê giring heye dibêjin parapsychology ku ew e însanî hindek hêzê heyn dişêt wan hêza bi kar bîntin dibêjinê el hase sadîse yan jî dibêjinê parapsychology. Taban ev babetê tenê her sêk wekî bijin têkiliyat navêk de heye. Xişk û biran e hema tu bêjî. Bes vêrê babetê me çi ye? Babetê me ser mesela sihrê. Belê, babetê me ser mesela sihrê û mesela şewedê ye û behra pitê jî çi te dibin babetê şewedê ve. Ku ev kesê tenê wekî bijin şewedê bi kar tîntin fî sebîl bigehte armancê xwe. Bi tekîd şirexekî ve ew bi xwe para kom dikitin. Şirexekî ve ew kesê bi van kara radibitin. Tekîd ne bes meselen para kom dikitin. Îhtîmal heye biçine meselê teherişê ji, îhtîmala biçine meselê tedayiyê ji ku wan tişta bi kar bîntin. Ji ber ku wextê li vîdeoyê me dîtî ku meselen hebik tê de hene, şirinqe tê de hene, tu teweqe bikî ku ev ê henê ew kesê diçine def îstîxlal bikit, meselen gêj bikit, evan tişta gel bi kar bîntin. Ji ber hindê jik metirsiya van cure kesa geleka heye li ser civakî ku ev ê xelk çend seradana wan dikin. Û wekî bêjin ev e fetreka dirêj e ji ku em bînin li Herêma Kurdistanê berdewam yanî hêzên emnî, hêzên asayîşê dîvçûnê ser van babeta dikin, dîvçûnê ser van kesa dikin, ev ê van kara radibin, gelek hatine girtinê ji bes xelkê me her wekî bêjin qesta vana dikin. Ca mamosta Ebdulcebar ez bawer dikim belê ez bawer dikim berê gelek gelek kêmtir bî. Yanî eger kesekê wisa jî hebûye yekser hate desteserkirin. Bes nûke geleka zêde bî kontrolkirinî ya bi zehmet e. Çi komalgehek in evên mesela em behsa Kurda bikin, çi komalgehek in evê tusa tiştê tusa lê zêde bin yan jî ev tiştê bê serober bû me ji kî ve hatiye? Belê wextê wextê seqafet an rewşenbîriyet nav xêzanê de ya kêm bitin, nav kiç û kura de ya kêm bitin bi tekîd dê berif van rêka çin. Adeten jî ka çi kur çi kur bit, çi kiç bit, çi jin bit, çi mêr bit wextê viyan hindek rêka werbigirin Hez dikim rêkê bi sanehî werbigirin. Îden wextê rêkê bi sanehî dê sehkitê çêbidin meselen dê heş kiçkekê kitin, heş jinkekê kitin ku zîka bi dest ve nahêtin dê qesta meselen kesekê kitin ku evêt sihirbend û an evêt meselen mişewidin decelê karê wisa dikin. Vica dê çitin parekê baş ji tê û ne melîme jî ka ew karê wî diviya dê bo kitin an nakitin. Tekîd meselen evêt meselêt sihrê wekî me gotî hindek heqaîqêt bo heyn bi kar tînin taybet meseya hey ku dibêjinê sihra spî an sihra sor an sihra reş û bi taybet sihra reş dibêjin hemî newa xirabtir ev sihra henê ku kartêkirinê ser xelkekî dikitin. Hindekê tên elsas dibêjin sihra spî hey ku bo karêt baş tête kirinê bes ev xwe sihr bi şêwekê giştî bo karêt xirab tête bikarînanê û kartêkirinê li ser wan kesa dikitin. Nava komalgeha me de û ez dihokî jî bi zat taybetî jî behs bikim çi tiştek yanê ji hemiya zêdetir heye û çi xelkekin zêdetir tûşî van new'e sahirat bin? Belê ez çêm bêjme te behra pitirê tabaqeka neya neya mitheqef. Mexseda min neya mitheqef ne ew e ku çêbitin yekî hey xerîcî kuliyê jî hey û yê çûye dev. A meselen ew diye. Bes mexsed ew e yanî ew rewşenbîriye li dev peyda yanî mesela şehadeka wergirtî bes ew ê şehadê welwî nekiriye ku rewşenbîriyek bo çêbitin ku biştine ez ev karê bikim ev karê henê xelet e ev karê durist nîne. Îden dê meselen berif hindê çin. Ji ber hindê jî adeten ev texa ne gele rewşenbîr kart yanî jin qesta wan dikin. Û bi taybet jî regezê mê pitir ji regezê nêr. Ber ku regezê nêr gele cara meselen bawerî îhtîmala van kesanî ne an Van kara nakin. Bes behra pitirê li nav regezê mê de heye meselen dê çetin bêştê va xesiya min heş min nakit a meselen dişa min digel min xirab e an zala min bo min xirab e ka bo min ew dekê çêke. Tekîd meselen evê kesê mişewid evê sahir heker hat ba ewî gele tişt pê çêban çêbit ewî bi xwe pare înabane û benqe vekiribane ewî dî vekiribane gele tişê ew xwe ji neşêt bikitin bes dê bêşte xelkekî were û ez ê bo te vekim û dê her du çavê tu tînime derê û dê zikê wî pif dim û nizam çi lêkim û Hêca dê tosa dê keyfa wî înd. Vêca hema em da zêdetir bawerî bo xelkê çêkîn. Baş e eger rast bi tosa bit bo nimûne ez ji vanê kurê Abidî yê Dûskî ez heş kiça filanê filanî dikim. Bes ez neşêm bêjimê û bi dest min ve nayê. Belê. Tiştekî wisa rast e ez biçime def êkî tiştekî bo min çêkit niviştekî bo min çêkit hema li mala xwe pal dim û ew sibayî dûz ba ew bê dîf min bikevit. Yanî ji layenê ilmî ve em vê carê behs kîn zanistî ve. Îhtîmala heke ewî Belê belê ji nahiya ilmî ve yanî ema wekî bersiva min e dibêjim heke îhtîmal e ew mela çi bijnê ka mela ye sehrebend e mişewid e ka çi ye bi vî karî re bidin. Îhtîmal e şîna bo mirû çêkit ema dê bi xwe çêkit. Heke ew şiyane hebin. Vêca em çawa vê têgihiştinê bo xelkî çêkîn, bo komelgeyê çêkîn? Çimkî reng e ev sihirker û fêlbaz û decalê di nav komelgeyê de kêm bin. Bes komelgeh ya gelek e. Em çawa Hişyarbînekê ji bo xelkî çêkîn. Babo ev e ne ê ku din e, ev e hîle û teşqela dikin, xwe ji vana dîr bixin. Çawa em vê hişyarbînê ji bo xelkî çêkîn? Belê, tekîd Belê, tekîd me gelek minberê tên, gelek rêka me yê tên. Meselen bi rêka sosyal medyayê ku wekî bijin karîgertirîn rêk e ku tê de bikarînanê, bi rêka qutabxaneyê em diçên, bi rêka mizgeftê em diçên, bi rêka cerîde û micella em diçên. Ku hişyarbînek bo xelkê hebitin xwe ji van babeta bidine paş. Ji bilî ku babetekê guneh e, ji babeteke ku li kebaîra tê te hesêbkirinê heçê meselen karê sihrê bikit an heçê biçe dev sihrebendekî an heçê bawerî bi sihrebendekî hebitin. Ev di nahiya dînî de teban hatine heramkirin û gelek ew dî tekîda ser hate kirinê. Metirsîtirîn nimûne li Duhokê çi hatiye ber destê we mamosta Ebdulcebar? Weke twêjerên civakî, metirsîtirîn nimûne hat bite ber destê we yê di mesela sihrê û şewezê. Bi rastî meselê sihrê û şewezê di ser min re derbaz nebîne. Behra pitirê yanî hinde cara yê hatî meselen min girtî jinke gotî wela pa zelamê min an nivişteka bo çêkirî an filan tiştê bo çêkirî dilê min ê jê reşkirî an dilê wî yê ji min reşkirî çi disa hinde cara yê teyn bes weko Nimûneka hey yê ebedî ser min re xwe neborîne. Behra pitirê wek ku meşakilêt xêzanî cuzek ji meşakilêt xêzaniyê di bo me hatîn. Bi raştka wan e, bi rastî. Tiştê to sa li gunda zêdetir in yan jî li bajêr a? Bi tekîd mujtemeê bajêrî mujtemeekê meztir e şê gundî. Pitir ew kese dê şê dewrê xwe li bajêrê bîntin ji ber ku kes niza dikave kurê kê ye. Dê êtin dê biştin Ez şêx im û dê xwe te şêx û dê bi xelkê ve xwînitin û dê ew dê kitin û îhtîmal heye meselen kesek nizantiya şo ve ka ve şêxê kî ji menteqê ye. Bes wextê li gunda bitin behra pitirê gundî ê ku dinas kin zane ve kurê kê ye ev ew diye îhtîmal heye hin dil gundî neşê dewrê xwe bîntin bes pitir li bajêrî dişê dewrê xwe bîntin. Weko ev e pêşîniya çi bijîne weko boçûna min e. Mamosta Ebdulcebar Ebdulrehman tûjerê civakî payekê rastexwîn ji Duhokê digel me de bûn. Gelek spas bo mamosta. Her bijî. Pê xweşhal bîm spasiya we dikim û silav û rêzim bo hemî guhdaran. Her cihê hebin. Her bijî.